Belê spêdewa baş. Diyar e devera Amêdiyê bi giştî em şên bêjîn devereka çiyayî ye ya dewlemend e berhemên xomalê ye yanî bi sedan sal e li ser demê bab û bapîra xelkê vê deverê piştbestin li ser van berhema kiriye nexasime berhemên çiyayî ku ji kevin de piştbestina xelkê gelek ser van berheman bûye wekû dahatek jî jê bû jê peyda bûye yanî ji kevin de xelkê Devera Amêdiyê qesta deverên çiyayî dikir ji bo înana van berhemên cûracû ku hemî werzê nexasime werzê havînê, payîzê, biharê ku bi taybetî di van her sê werza de gelek berhemên cûracûr li çiyayên devera Amêdiyê hene li dewrûberên Amêdiyê hene ku li dervey senterê bajêr re ev berheme dihêne berhem înan. Ji ber hindê ji kevin de xelkê mifa jê wergirtiye û heta niha jî her çende niha em şê bêjê reng ev berheme kêmtir bûyne. Lê eger em bihên sehkeynê bo nimûneyek şand berhema berhemê simaqê ku ev el piş min diyar ku berhemê simaqê yanî ya ev devereya dewlemend e vî berhemî yanî devereka wekû berêgarê yanî em şên bêjîn hizareha binên darên berhemên Berhemê Simaqê heye ku ji kevin de xelkê qeza Amêdiyê û heta niha jî xelkê piştbestin ser vî berhemî kiriye. Gelek ji xelkê gundên taybetî devera Berêgarê yanî ev berheme wekû jêderekê serekiyê dahatê wan bû bi dest ve hat. Yanî xelk qest dema qesta gundên xwe dikir yanî demekê dî ev berheme dê berhem hêt ku dirist Dê pê gehîtin li xelkekî ev berheme ji gundên xwe tînan, ji deverên çiyayê tînan, di înane di nava bazarê de. Yanî dema xwe de ev berheme çû parêzgehên diyên Iraqê, ji bilî parêzgehên Herêma Kurdistanê ku dahatekê serekî bûye xelkê devera Amêdiyê. Ji bilî vî berhemî berhemekê dî bû em şên bêjîn kengirûk yan ku Şên bêjîn sîsî yanî ev berheme yê li deverên çiyayî hebûyne. Ev berheme vê niha bû hewa diyar ku bê ku avdan yanî gelek avdan pê nebe tem şên bêjîn yê dêmiyê yanî bi hezarehan berhem darên vî cûrê simaqê hene li vê deverê. Lê di van salan de reng e yanî ji ber Ne aramiya hin cihên deverê bi taybetî devera Berêgarê ku gelek ji van vî berhemî hatiye sotin ji encamê şer û aloziya û bordûmana xelkekî yanî gelek zerer dîtiye yanî eger ev şer û aloziya û bordûman neba yanî dahat serekiyê xelkê gundên devera Amêdiyê li ser van berheman bûye yanî nûke jî gelek gundên heyn qedexe ne xelkek neşê biçîte ji ber hindê xelk dixwazît rêk û bihête dan biçin vî berhemî bînin lê eva Niha yanî li pişt min diyar ev e ku ev e berhemê simaqê ye. Yanî li dewrûberên malan jî dirûst dibîtin. Xelk mifay jê werdigrît, xelk sexbêr dike ji bo hindê hem bo xwarinê jî hem bo yanî bo karê bazirganiyê jî pê dihête kirin. Yanî gelek gundan, gelek malan, gelek bîstan hene ev berheme yanî gelek çavdêriyê lê dikin ji bo hindê ew bişên mifay jê werbigirin. Yanî cihên geştyarî jî evî berhemî nexasime berhemê simaqê Ku li devera Amêdê jiya dewlemend e vê hevê gelek xelkê yanî xas li ser heye nexasime. Ew berhemê simaqê li piştewe heye demî em pir li aw kird. Inca pêm wایە ئەو بەرهەمی سماقی کە لە ئامێدی هەیە لەبەرئەوەی تەپ و تۆز کەمە لەوێ پێم وابێ خۆڵبارین زۆر زۆر لە ناوچەکەتان کەمە ناوچەیەکی شاخاوی و سەوزایی زۆرە سماق لەوێ زۆر تایبەتە کە بەرهەمی سماقیش زۆر بوو لە شوێنێک هەنگوینی سماقیش هەیە ڕەنگە ئیستا ئەوانەی کە هەنگەوانن لێم تێبگەن چونکە ئەو گوڵە ئەو مێشانەی کە ئەچن لەم سماقە ئەخۆن هەنگوینەکەیان کەمێک ترشە واتە زۆر شیرین نیە هەنگوینەکەیان ئەو کەی وەرزی ڕنینی سماق دەست پێ ئەکا دڵدار؟ تۆ خۆت تۆزێ بڕنە بیخۆ لەویا دڵدار. بەڵێ وەک تە وەک هەوە دیار کری یعنی ئەv بەرهەمە em şên bêjîn dewrûberên gelek mala jî hatiye dirust kirin yani ev simaqa hêşta renge yani demê wê may ku bihête berhem înan ji ber ku renge yani çend şên bêjin heta nêzîkî 10 bû 15 rojên dî renge ev berheme berhem bihê ji ber ku niha çavdêrî lê hêde kirin ev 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 hind bîn ev berheme baxekê êk ji malên Hewlatiyên qeza Amêdiyê yanî çavdêriyê lê diketin yanî ev e hêşta ma ye ya tirş e jî. Ya tirş e belê. Keş û hewayê Amêdiyê gunca ye belê. Yanî keş û hewayekê paqiş e. Dê înşallah dê biha firekeyne defa. Tam kenê. Ev e yanî ji bilî vî berhemî wek hewe diyar kirî ji ber ku keş û hewayekê guncay heye li qeza Amêdiyê belê berhemê hingivînî jî li vê deverê heye. Zêdetirî hizar mêşvana li sinorê qeza Amêdiyê karê mêşvaniyê dikin ji ber ku keşûhewayekê paqij û fênik heye yanî berhemê vê deverê hingivînî jî berhemekê xomalî ye yanî em şên bêjîn 100% yê dirist e. Lewra xwasta xelkê gelek li ser van berheman heye yanî ev devere ciyawaz e digel deverê dî yanî eger ev deverên dijî evên zêdetir maweke aramî bi xwe ve dîtî yanî eger hemî dever aram bîtiye renge yanî Bihara pitir a xelkê biçine ser gundên xwe bi tenê piştbestinê ser van berhemên navxwe bikin. Ji bo hindê hem xelkek jî mifayê jê werbigrît hem geştyar jî ev ê têne vê deverê gelek xwasta wan heza wan li ser van corên berhemên xwemalî yên sinorê qeza Amêdiyê heye. Belê. Dest xweş Dildar spas bo to spas bo zanyarەکانت سوپاس بۆی کە دەمت پڕ ئاو کردین و ترش و سماقە خەتای خۆشمان بۆ خۆمان پێماوە تاقیکەرەوە یاخوا عافێتی بێ. وەیسا جا دڵدار ئەگەر گوێت لێمانە ئاوا دەسێ لە دەسە دەم زمانە لە دەسە بە.